Hejmarek xwendekarên zanîngeha Şama paytexta Sûriyê xwepêşandanek ji ber xuleya serbarkirî an ku dewra tekmîlî li dar xistin û ji ber wêyekê hejmarek ji wan xwendekaran hatin girtin. Polîsên leşkeriyên ser bi rejîma Esed ve roja sêşema borî hejmarek xwendekarên zanîngeha Şamê girtin û ew yek hat berî ku ew xwendekar xwepêşandanek li kolêja wê je li Texemezê ji ber daxwaziya wan derbarî xuleya serbarkirî rabin. Herwiha zanîngeha Şamê beriya niha biryarek derbarî destnîşankirina destpêkirina ezmûnên xuleya serbarkirî ji bo xwendekarên salê dawî bi tenê li kolêjên Bisir ve li Şamê yên ku beşê wan li her sê parêzgehên Swêd û derheya Qûneytira hene li derxist. Ji alî xwe ve jî serokê rejîma Esed daxwaza xwendekaran ji bo xuleya serbarkirî nepejirand. Ew yek tê wekû sîstema werzî ya ku dibe her xwendekarek madeyekî di werzê xwe de bidawî bîne û ew xwendekar nikare ezmûnên werzeyekê di werzê duwem de pêşkêş bike. Û ji ber wêyekê ew xwendekar ji ber leşkeriya neçar tê daxwazkirin. Hejmarek mezin ji xwendekarên zanîngeha Sûriyê ser malperên civakî daxwaza xuleya serbarkirî an ku dewra tekmîlî ji vê salê re kirin û ew yek ji bo metirsiya wan ji leşkeriya rejîma Esed ya neçar.